ji encama perwerdeya berdewam û hezkirina wê ji werzîşa tayekwandoyê re. Keça ciwan Selîna Şêrgo ya ku ji herêma Dêrikê ye li ser asta Sûriyeyê di nava keçên di temenê wê de yên 13 salî di werzîşa tayekwandoyê de lêstikvana yekemîn stand û hebûna xwe weke keçeke ciwana Kurd bi xwertayî di qadên vê lêstikê de li ser asta komara Sûriyeyê diyar kir. Grupa me yekem bû di Rojavadan berê xwe da Şamê kum bitûlê bilîzin. Li wê de min asta ewil anî seriya de hebû. Keda mamosteyên Husam Mansûr û Misaad Ruha Kihêl bû û piştgirtiya malbata min bû. Piştî vekeriyan vê dê kêfa malbata min hat, kêfa hevalê min hat û şa demê pêş de em ê bikin asika herî bilind. Guhdana bi lêstika tayekwando li herêmên Kurdan li Sûriyeyê zêde bûye û navendên wan jî bi rengekî berçav têne vekirin. Li hêjayî balkişandinê ku ev cara yekemîn e, dibistanên vê lêstikê yên ku xebatên xwe li herêmên Kurdî dikirin piştî 15 salan ji qutbûyînê beşdarî lehengiyên komarî li nava Şama paytext dibin. بطولات جمهورية فئة صغيرات وشبلات وناشئات الشاركان الشامي 23 نادي مشارك بون ضد 8 لاعب بشار شبلات شاركان ضد ناشئات ما ميداليك ذهبي بر ويك فضي ودو برونز فئة شبلاتها ما أول سر سورياني وأنا كي حاضرية بطولة دتكن شابات وسيدات وإن شاء الله ومركزها أول سر مستوى سوري جمالة بفيجي. Selîna bi serkeftina xwe vîn û morala hevalên xwe yên ku di nava dibistana Daydo de perwerdeyên xwe berdewam dikin geşkirine. Ji loma ew kêfxweşiya xwe bi vê yekê tînin ser ziman û xwe ji bo lehengiyên berfirehtir amade dikin bi hêviya ku ew jî encamên balkêş bi dest bixin. أجي بطولات شامي دم شاركان وزنا حر جناشئينا از مرتبة سيادة الكتم دا قابا كو هوالا مسلينا مرتبة كادر كت أم قالكي كيفا مهات قالكي أم مبسوط بون هنقاك حاكم سفاري دا قونو مرتبة كادر كت سر جمهورية السورية قالك كيفا مهات حمو بزينا دوري وإن شاء الله أم في جارية سيادة كتم جارة وري ميا أول دركبت Keçên Kurd diyar dikin ku wan di nava civaka xwe de roleka balkêş lêstine û di werzîşê de jî li ser asta Sûriyeyê ev yek dane xuyakirin. Bi taybet piştî ku lehengiyên komariyên futbol û kickboxing jî bûne para keçên Kurdan û herî dawiyê serkeftina Selîna bû. Ji loma ew dibînin ku hebûna derfetan û piştgiriya civak û malbatên wan encamên binirx bi dest dixin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.